Mamosta Dilşad wek me zanî di mahiya vê mehê tu mijîlî hindek konsêrt danî li welatê Tirkiya. Zanîn ev konsêrte çawa ye, dê çawa ev konsêrte bo te hêne kirin û li kîjan bajar dê hêne kirin? Belê konsêrta êkê 27 mehê li Stenbolê ye. Saleyeke navê wê Tîm Meslek Center e û 28 li Diyarbekirê ye û sîhê li Mêrsînê ye û 31 Îzmîrê ye û duyê peyva şeş Hezeranê li Enqere ye. Enqere. Haziriya min taban li gel ewil car gel ferxaya komaktir bû bes تقريبا em dibîne 28 heta 30 kes 25 aletê erbî pêk têtin gel sê aletekê şerqî jî perkusyonê. Bi rastî feqet ez bêjim tiştekî bo min gelek baş e ku dawet bûm ji layê Tirka hate bikin ez konserta li bajarê xwe bikim. Bes cihê daxê ye ku hemî gava wextê dene min bo karekî xwe mezin pir kurt e. Du meh sê meh gelek gelek bo hazirê konsertê kawt lazim. Pir nota nivîsî piçekî ne ya sanayî ye. Ema piçekî ew bo min gelek gelek bi zehmet bû ber wextî. Eger wextekî bertir hebaya min pir nivkarî jî gelek parçeyek nû jî min çêkiriban. Min kej teqrîben du parçe bûne bes vekilî ew tê kevin jî sêriya kevin barakterê min karî neyne bes bi şêweyekê nî heta çêwekî di playbacka li gel synthesizer bû bes min li gel aletê zengî ye. Orkestra dê gel te jenî mamosta ji kî ne ji Kurdistana me ne yan jî Berheviyên te kirî wekû muzîkên te tu dê çi pitirî ha beşdariyê keyî yên here giring yên bo te. Xwedê wa bi xwe ji devê xwe wa pitir daxwaz kir cemaetê Tirkiyê daxwaz kir ji min ew partî tinê min evê dikevin sê çar cara ka tekîd kirine divê lê dem an lê nadim. Nisbet min hemî parçe taban giring in bes ku wa tiştê xas yê ku li defa gelek niyase melî melî û kavokê ye. Belê kavokê. Mamosta ev çenda giring e yekî wekî te şêdin konserta li vî wextî xasen di wextekî hosa da wekû navbeyna Kurd û Tirk ev çende hey lê tu bişê konserteke hosa ya mezin wek muzîkjenekê Kurdî yê yê navdar li şêl welatê Tirkiya saz bikey. Rastî gotekî Kurd dayne min min lawanekê jî qebîl kir çunku tiştekî hosa yê gelek gelek bo min giring ku ez bizanim ji Tirka bên konsertan bajarê Tirkî bikim. Lawanekê jî min nikarî bêjim ne yan jî ez min got ew ew carekê bikarim bikeme sala bêt. Ji bê de mesela ka ya netewî ya ku Kurd gelek gelek pêwîstîn em gel dewlet xwe rêyeka kulturî, rêyeka zanistî em pêk bên. Ez bêjim gelek geleka giring e. Ez bawer bikim ez pitir hatina min qebûlkirina min bo vê demê de Kurd bû hema ev mesela we te jî gotibe. Xwedê hema hêvîdar im ez gelek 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 hêvîdar im tu bînî eger bilayê piçekê pitir giraniyê û îhtîmamê bidene kulturî û muzîkê û bikarin ku ev xelkê me em Kurd Tirkan li gel derberê me hemî hosa li gelekî bû fikir pêk bêyîn ez bêjim ev çeke gelek baştir e çeke dî û gelek xelkî pitir nêzîkê ku dikir. Baş e tiştekî dî hebî te mamosta tu azadî ji bo programê Fox. Û kakan jî bi rastî ez pir pir spasiya zinkî dikim bo piştevaniya wê bo muzîk û kulturê bi giştî. Çamê va rojek me tê Hesên ez hêvîdar im hemû kesên hemû layana piştgiriyê dengbêj me, muzîsyenê me û kulturê me li Kurdistanê pir bidin.